Li Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li bajarê Kobanî dermanê pêwîstîdar tune ye. Xwedanê dermanxaneyên bajarê Kobanî gazindan nebûna çend corên serekayê derman dikin. Dermanfiroşên bajarê Kobanî dibêjin, sedema nebûna hin coran û kêmbûna corên din ji ber veguhostana dermanan ji derveyê welat û bihabûna dolarê Emerîkî hember lêreyê Sûrî. Her wiha zerarên maddiyên mezin gihîştine kompaniyên taybet bi dermana. Ji ber ku kompaniyên derman bi dolar dikirin û bi lêreyê Sûrî difirûşne dermanxaneyan. Ji bilî dermanê ku ji alî kompaniya ve bi qaçaxî diçe derva ta ku ziyanên diravî kêm bikin. Dermanfiroşên bajarê Kobanî ragihandin ku ziyanên diravî mezin gihîştine wana ye. Her wiha ziyanên tenduristî jî gihîştine welatiyan. Ji ber nebûna corên derman yên sereke weke dermanên dil, me'de û şeker. Li ser heman mijarê Dr. Heyder serbar dike û dibêje min ji dermanxaneyê bi tenê bêhtir ji $68,000 Emerîkî tenha kirî xesare. Ji ber ku derman $100,000 di nava ambara dermanxanê de hebû. Di dema ku $1 Emerîkî hember 60,000 lêreyê Sûrî bû û îro $1 Emerîkî hember 160,000 lêreyê Sûrî ye. Tê zanîn ku rêceya faîda dermanan ji bo dermanxaneyên 125 e. Dermanfiroşên bajarê Kobanî daxwaza bilindkirina rêceyê ji 125 ta 5 ta ku beşekî ji ziyanên diravî vegerînin. Yan rê li pêş bazirganên ku derman bi qaçaxî derbasî derveyê welat dikin bigirin.